Varbaş temaşevanên hêja li ser navê Çarpêl Medya û Panoromaya heftê silav û rêz. Berî em dest bi bernama xwe bikin. Îro di tarîxa Bakurê Kurdistanê de rojeke giring e. 13 Sibatê ye, 97 salvegera destpêka serhildana tevgera Şêx Saîd e. Di vê roja giring de em Şêx Saîd Efendî û Xalid Begê Cibîrî û Yusuf Ziyabek û hemû şehîdên Kurdistanê bi giramî bîr tînin. Ev ê tekoşîna wan rêberê gelê Kurd bike û ruhê wan şad be. Niha em ê dest bi bernama xwe bikin, dixwazim berê mîvanê xwe bînim. Du mîvanê me yî hêja hene û ew her du mîvanê me jî li Bakurê Kurdistanê kesayetên siyasî hatine tên naskirin. Yek jê İkram Oğuz e, yê din jî kek Rifat Sefalî ye. Her du rêzdar jî di siyaseta Bakurê Kurdistanê naskirî ne. Hûn bi xêr hatine? Di esê xwe de min got mîvan lê hûn xwediyê malê îro em ê li malê bi hev re sohbetekî bikin. Berî em dest bi sohbeta xwe bikin, dixwazim ji hevalê re jî rîca bikim bira sernivisê me yî vê heftê bînin ekranê û em dest pê bikin. Me sernivisên heftê temaşe kir. Bi rastî jî panoromaya heftê bûyerên heftê dinirxîne û gelek bûyerên giring hefta rojên vê taliyê pêk hat. Li Kurdistanê bûyerên giring pêk hatiye, li rojhilata navîn, li cîhanê. Em ê îro ev bûyerana bi cenabê were li ser wana bipeyvin. Gelek bûyerên giring rûdane lê bûyera herî giring wexta mirov lê mêze dike xwepêşandanên vê taliyê yê dijî buhabûyîna elektrîkê pêk hat û di mesela dersên bijarte, di mesela Mahfê Zimanê Kurdî de gelek çalekî pêk hatin. Tevgerekî mirov karibêje divê ew ê de pir rengî pir dengî dest pê kiriye. Lê hema em ji mijara ewlî ji kek Rifat dest pê bikin û ez jê bipirsim. Kek Rifat cenabê te ew ê şopand. Yani bûyerên vê heftê bawer dikim cenabê te jî baş şopandiye. Li Tirkiye ji alî aborî, ji alî Mahfê mirova, ji alî gelek tiştan tengasiyekî mezin heye. Xwepêşandan çê dibin. Xwepêşandana herî balkêşî li Qoserê çêbû. Gelê Qoserê di meydana azadiyê de li dijî buhabûyîna elektrîkê xwepêşandanekî çêkir, xwepêşandanekî aştiyane bû. 41 kes hatin girtin lê di taliyê de ew kesana hatin berdan.
مروف قاره بیجی گله کوسر یا جی گله کردستان دجین کرد پیشنگتیان تشتاجی دکن جی دا سروک جاپی راکسیونک نشان دا گو ازی فاتوره خوی الکتریک نادم و او پیلاور بلند بو جناب تا رودانن و تالیه لترکیه ده مثلا بهابوینا الکتریکی ده و راکسیون چید بن چاواشی روید که ما همشته دست پی بکن که کرفات دست پی کی سلاو جوار چارپه دیاره و هوان دنان که اکرام رسلاوین خبری دکم نها ev mijara gerek mere yani ev çalakên elektrîkê ne ji îro ve dest pê kir cenabê te zî dizane berê mehin daxuyaniya zî ew kiribû ev 2 salin ev pirsgirêka elektrîkê heye lê buhabûniya jiyan hinek din insana çalaktir kir ji ber ku jiyan temamî buhabû ne tenê mesela elektrîkê tu lê dinêrî nan hema du tax buhabûye petrol buhabûye gelek tişt bûye bûne sedemê vaye dualî ye mere dikare bi dualî binirxîne yek ev pandemi şunda dema pandemî da ev encamê pandemî hê nû derdikeve ortê belkî hin ciyan da pir zêde zî derneketiye em bêjin ev dewletên ku pir dewlemendin pir zêde tesîr li wan nehat êwan hinek din paşê wî derkeve holê lê ew dewletên ku rewşa wan diwarê aborî de baş nine êwan zêdetir derket holê û gelemperîzî li Tirkiye ev 20 salê dawî da wek dewlet hin biryara girt ku jiyan bi xwe tevlihev bû û gelek dizî û ewk pêşket em bêjin ew kurumên devletê ev avayiyên devletê piraniya wan kirin şexsî özelleştirme digotin kirin wek özelleştirme divê özelleştirmeyê da devlet tiştên ku ji raya giştî re xizmet dikaribûn bidin ewana hemî ketin nav destê şexsan û devlet ji wan re rê vekir ji bo evkê zî pere rastorast mere dikare bêje ji bo dizî rê vekir yani wer hesab bikin ew mesela elektrîkê a serek hebû mesela elektrîkê da gelek bajara ket destê şîrketa ev şîrketa tenê ji bo belavbûna elektrîkê de xizmet digirin elektrîk ji devletê digirin devlet mesela ev sala 2009 vir de nav çend salan da gelek cara elektrîk erzan kir frotunê da erzan kir bi destê ev elektrik üretme aşe dibêjin evî difroşe û fiyetê ev diyar dike li gor encamên wan nav çend salên dawî da yani wek ew sî mere dikare wek wextî mere dikare bêje navbêna yekê cotmehê 2019 hatta îlonê 2020 nêzîka sedî da 62 elektrik erzan dan van şirketana. Mesela di navbêna yekê cotmeh û 31 çillê da 34.86 kuruş erzan kirin elektrîkê lê ev erzanbûyîna elektrîkê ji raya giştî re ew nebû kes jê feyda negirt û hema ji wê sê meşrûn da her ev şirket her sê mehan da carekî perê elektrîkê nîşan dide diyar dide her sê mehan da carekî fiyetê elektrîkê daxistiye em bêjin ji yekê çilê heta 31 Martê zî 27 kuruş û 56 kuruş erzanî kiriye ji yekê Nîsanê heta 30 Hezîranê 22 kuruş 22.83 kuruş erzan kiriye
1 Temmuz hatta 3 Eylül 2020 13.20 kuruş erzan kiriye. Hemi ser hebu du dike sedida 62 kuruş le encam vaya jraya giştira qet evk nebuye. Hatta dve navberi da jur elektrik erzan difroşe devlet jvan şirketan re li ev şirketa sedida hevde elektrik zede kirine. Yani millet evi ku elektrik bikartinin vana zede pere didin. O gelen peri jvaya 2 sal beri despekir hela Rohayê da, hela Batmanê da, hela Koserê da gundiyên Kurd ku çandiniyê dikin ewana alaka wan û elektrîkê pir zêde ye. Elektrîkên wan kut bû hemî digotin ew ke ji ber ku pere nadin ji ber wî em elektrîkê kut dikin û ew dibe lê mesele ne ew e û belavkirinê elektrîkê da zî sistemekî pir ecêb heye. Mesela hem şko elektrik zede û zêdebûn ji hêla van şirketan du tax sê tax dibe digîje encamê vî jiraya giştîre. Em bêjin di mintiqakî da mehekî da vana wek misal wexta ku me re bêje 1000 megabayt kilobayt elektrik gava ku difroşin em bêjin hin kesenin diziyê dikin. Ew dizîbûyîn zî Dinav aboneyên din da parê dikin ew ji xwe buhaya elektrik ew buhayî du tax sê tax dibe. Diwarê hukukî da gava ku me re lê dinere em bêjin yani hin kesenin dikarin bidizin. Lê dewlet ji bo çi heye ji ber ku pêşî diziyê bigre heye. Yani ew kesên ku diziyê dikin tu mafê ew kê devletê tu neye ku an şirketa tu neye ku ev diziyê ji raya giştî ev bikin top bikin bînin cem hev û vê diziyê ji wan bigirin. Bi vî şeklî zî gelek insana ew bûn. Ji xwe ew çalakî zî ji wê demê dest pê kir û hat vê daviyê beriya Koserê li Rohayê çalakîkî mezin çêbû. Ceylan Pınarê da pir zêde ew çêbûn gundî bê elektrîkman çandiniyê xwe nikaribûn ew bikin li Batmanê çêbûn lê vê dawiyê da bi petrol re bi hev re gava ku ew bû perîşanî zêdetir ew bû. û hêla din zî ev şirketên ku ji bo belavkirina elektrîkê wezîfedar bûn nêzîka 5-6 şirketin ama normal belki 7800 şirketin lê ew ê zêde ku belav dikin 5 şirket nev 5 şirket 46-47 bajaran elektrîkê wan belav dikin lê balkêşî ki mezin zî ew ke evan şirketan elektrîkê ji devletê digirin lê perê devletê zî nadin. Ji bo vaya zî devlet carcana evan şirketana dide icrayê difroşe lê wexta ku difroşe pereyên wan ê eslî ew dike lê faiz maiz hemî ji kîsê devletê diçin devlet vaya zî milê milletê xwe raya giştî ew dike. Zekin kekre ikram di vî warî de çi difikire kek ikram mamoste Rifat gudarî kir gelek tiştên balkeş ku niha anka li Tirkiyê wexta mirov dişopîne ne tenê bîsekberê kekefat jî got ne tenê di warê elektrîkê de yanî jiyana gel perîşan bûye aborî di gelek wara nîrxên kel û pelan bilind bûye enflasyon behs dikin dewlet dibêje nizam yekcana dibe 45 yekcana fermî dibêjin 95 lê tiştê tê gotin dibên ser 150 lê tiştekî balkêş ya em bibên ew daxuyaniya serokê
CHP ya ku ez ê fatura xwe nadim li siyasetê de et rojevê herkes got işte serokê CHP bangî bê îtihatiya sivîl dike û dixwaze gel bi wî şiklî bi rêxistin bibe gelo cenabê te ev ê çawa şîrove dike yani em bibên ev bê îtihatiya sivîl e ev tişta ya jî em bibên bangek werê kirin ku gel re bibêjin bira kes fatura xwe nede û sîstemê kilît bikin û hemû gel faturê xwe nedin bê îtihatiya sivîl bawer dikim bi şekilekî ku pêşengên siyasetê divê bangekî wer bikin lê daxuyaniya ew bi şekilekî din bû ez wek şexs ez ê fatura xwe nadim got tu çawa şîrove dike kekî îkram em te gudarî bikin Ez jî beriyer tiştî kedkar û xebatkarê çarpel medyayê pîroz dikim ji wan û temaşevanên medyayê rastsilav û rêzê xwe pêşkeş dikim bi rastî kek Rifat jî got ez ji gotina wî dest pê bikim îro min di kesên ku nav xwe pêşanana cî girtibû li gotina mirovekî temaşe kir tiştekî pir balkêş got ku dibêjin kêr gîştiye hestî lê dibe îro kêr negîştiye hestî hestî dibire mesela elektrîkê jî bihabûna elektrîkê jî bi rastî ew e bingeha bihabûna hemû kel û pelan bingeha bihabûna elektrîkê nan û tiştên din xeletiya siyaseta Erdoğan'a aborî ye yani dünya alem zanyariya aborî dibêje em li welatekî enflasyon çiqas zêde be faiz jî gorî wî enflasyonê zêde dibe yani sedem enflasyon encam jî dibe faiz lê Erdoğan dibêje yani çi xwandiye kes jî nizane ji xwe Erdoğan jî destpêkê de di van 4-5 salê dawiyê de dibêje ez aborînasim aboriyê dizanim min kitaba aboriyê nivîsandiye sedem faiz e sedemê xirabbûna jiyana gel faiz e encam jî enflasyonê ez em ê ew bikin yani em ê faizê daxînin jêrê ku enflasyon jî dakeve jêrê lê gelek kes ji xwe jê dipirsin dibêjin yani eger ku encam sedem faiz ba yani Erdoğan dikare di nav rojekî de jî nirxa ewkê nirxa faizê heta yekî yan jî heta sifirê daxîne jêrê Erdoğan ve yekê nake halbuki em çi dibînin wexta ku kingê faiz dakeve jêrê puankî yan 2 puan dakeve jêrê ew qas enflasyon zêde dibe ewka nirxa döviz yani pereyên derva zêde dibe enflasyon zêde dibe feqîrî zêde dibe ji bo yekê ez jî dibêjim yani di nav xwe pêşanandan da dîsa ya ku bala min kişand ew bû ku ji ewkê dest pê kir ji bazî dê dest pê kir Qoser li du bazî dê Agirî Diyarbekir Amed wan dera gelek deverên Kurdistanê dest pê kir hinek bajarên Tirkiye jî xwe pêşandan dest pê kir lê belê mesele çi ye yani mesele ew e ne tenê bihabû ne tenê elektrîk e Dersimiyan do pankartekî baş nivîsandibûn ne tenê elektrîk hemû kel û pel dibê zêde bûne em dijberiya zêdebûna hemû kel û pelan e bi rastî jî ev e mesela min jî ji dova hinek tişta temaşe kir di nav salekî da nirxa kartol yani tiştê ku zêde gel duqe û pêwîstiya wî pê heye ji wan yekî kartol e ji sedî 115 zêde bûye rûn sedî 114 zêde bûye yani wexta ku tu lê mêze dikî nok û nîsk nan yani ji sedî kêmtir nîne zêdebûna wan lê tiştekî din jî heye yani ez dixwazim qala wê yekê jî bikim gelên rojhilatî yan jî gelên Müslüman ji ku derê tê nizanim birçî bibin jî nabêjin em birçî ne
nabêjin em birçîne ji bo birçûbûnê dernakevin kuçe û kolanan. Lê ji bo elektrîkê yani em bibêjin ji bo elektrîkê bi hêsanî dikarin derkevin û daxwaz bikin. Halbuki îro rêjeya qasî şêstî yani qasî şêstî dibin nirxa birçîbûnê de dijî li Tirkiyeyê. Lê kes nabêje ez birçîme. Pirsgirêk yek jî ev e. Wek mesela elektrîkê de jî min jî çend têbînî girtibûn. Di nav 2 sala da hemû Tirkiye di nav 22 deveran da parvekirin. Ev elektrîka van hemû deveran jî ji sedî heşteyî biriya fîrmayên taybet tê belavkirin. Di destê dewletê da tenê ji sedî 20 maye. Ez bayar bikim ew jî bi zêdeyî didin ewka yani hinek bajaran yan jî deverên ewkê lê ya herî balkêş ew e ku mesela devlet kilovata elektrîkê bi 32 quruşa dide fîrmayên taybet. Fîrmayên taybet jî gorî hinek sîstema bi kêmasî 1.5 yani panotek û nîv meriv dikare bibêje 5 qat zêde. Hinek saatan da jî yani hinek işte demên rojê da jî ev nirxa ewkê derdikeve 2 panot û nîvan yani 7-8 qat zêde difroşe. Ev pere dikeve cêba kê ev pere dikeve cêba ewkê cêba çend fîrmayên mezin. Em anawerin ser ewka ser helwesta Kılıçdaroğlu bi rastî dema ku Kılıçdaroğlu ev biryar girt ez jî fikirîm min got xwazila bibêje ez jî îro pêva wek bêîtaatiya sivîlî dikim û dixwazim hemû alîgirên min yan jî kesê ku ji min hez dikin ya jî kesê ku alîgirên min ninin lê wek mîna min difikirin bira jî îro pêva perê elektrîka xwe nedin heta ku nirxên elektrîkê kêm bû. Êja Kılıçdaroğlu vê yekê nekir serî da dûra jî cîgirê wîn son dixwin. Dibêjin tu Kılıçdaroğlu mirovan yan jî alîgirên xwe teşvîqî îsyanê nake. Kılıçdaroğlu gotiye me bi tena serê xwe ev biryar girtiye ez tenê fatura xwe narazînim ji bo ku ev biryara me tenê ye. Êja ev vê yekê nîşan dide. Ev tirsonektiya Kılıçdaroğlu nîşan dide. Halbuki serokê muhalefetê ne tenê serokê alîgirê xwe ye. Ew dikare ji hemû kesên wek ji hikûmetê siyaseta hikûmetên nerazîbûna xwe tînin ziman dikare serkeşiya hemûyan jî bike. Êja ev yek ji Kılıçdaroğlu dûr e. Bi rastî wekta ku muhalefet serokên partiyan ji derketina kuçe û kolanan bitirsin wê gavê di nav gel de ew kesên ku derdikevin kuçe û kolanan bêguman bertekê wan bi rûmetin bertekê wan giranbuhan e lê encamê de tiştekî nayîne. Ez ji kek Rifat pirsim ev krîza elektrîkê buhabûyîna elektrîkê bandorê danî ser girtiyan jî. Girtî jî gilî gazinca ji vê yekê kirin. Tu çawa şîrove dike bixwe rewşa girtiyan li holê ye yan rewşa girtîgehên Tirkiyeyê li holê ne nexweşî derketî dereca herî bilind kesên nexweşên siyasî tevî raporê wan bernadin lê tevî hemû asengî û nehexî û zulma li girtiyan dikin îja zulma elektrîkê jî bi ser wan hatî ew jî divê mijarê de
نرحتیا خواتین زمان ته چه بیجه که رفاز جبوی به مسئله probleme ki brastizi probleme ki gelek mazine ber yavi az tişteki küçük bejim mesela devlet istatistik enstitüsü rapora xoya davin belav kribu dve raporu da dbeje ev şirketin ku me gotu bu ya şahsine özel şirketin ki ikramzi prezidel servanma sekini ev şirketana hatta 2013'de ya elektrik geç devlet edikrin dedin raya geçti deyne van a devleti nezika 20 milyar 438 milyon dolara hatta 2013 2009 hatta 2013 2020 verdezi 34 milyar 811 dolar deyne devletiye yani vana elektrik geç devleti digrin dedin millet perej milleti digrin pere nadın devlet devlet zivayaj milleti digre fakire hatta ku haftaki deyne xone de fatura xone de ama cida elektriği kutdikin hesabı vayaz naydayn ev tişteki balkeşe le hafsi tabi problema hafsiya gelek zide disa çalaki hafsa despekiriye greva birçibuni zide despekiriye hem ve nakhoşini da pirzede devlet dikkat ev kiraj ve korona ira ev knake ev problema navbena mahkuman u idareye hafsanda çedibe leve davida nuçe ikizimin xwandı bu ev pir balkeş bujbomun pere elektrikiş mahkum azı dixwaze devlet diyaret işte ku sahibu yani min ne diyeti bu ez gelek sarada hapsi damam le nizanım yani merad dikare bipirse kesin ku mahkum dibon şunda هنيك برد خواستن دوی مسئله ده مش اوقات احمد استکیم پرسین بگو گلو گرتی و محکوم ده مسئله الکتریک ده چی روشوان چی گو نا گرتی حق الکتریک نادن لی محکوم وقت جزا خود قدینن جوان حق الکتریک دگرن قلت ليه نتني الكتريك من زي دجارة من جزا خواربوم هم خوارن دقرتن دقوتن روجانه هاو قص مصرف اوت شي دبه يعني ند قوتن الكتريك وخوارن بوي شكل دقرتن ليفي داويه دا چند نوچزي وسا دركت نظام چقاس دجي دايه چقاس راست مره gerek لسر بسکنه هم کی بکوله ل پرسکریکا نخوشین د حبسانده پرسکریکا gerekmezne hem dve koronayı da o dervayı vizi gelek nexweşene normal vek yasayı ve kanuni ev kesin ku nexweşina wan grane gerek ev ve merdan o ben tedavi kirin dvi warida tu gav naye avetin ev problema mahkuman heri mazne jbo bayazi çalaki despekriye gelen perizi li Kurdistanê hepsanda prizêde çalakî dest pê kiriye li Sêregê ew kir li Sêregê çalakiyekî ew mezin bû li Wanê çêbûn û deverên din zî ji xwe mahkumiyet tiştekî zî wisa ye car caran zê di hepsxanakî de gava ku çalakî dest pê dike hepsiyên din hama wek milmilane dest bi çalakiya dikin li problema wan gelek mezin e ew problema wan wê çawa çareser bibe nizanim yani gelek bala raya giştî mere bikşîne ser vê mijarê û millet piştgiriya hefsiyan bike û gelemperîzî ew mahkumên siyasî hê zêdetir di tengasiyê dane di hefsan de کک اکرام باور دکم جناب تجی جیانا حبسیان و اوی باش زانه تی چه بیجه گلوج اوی گرتیان یا جی اوی گرتینش محکومان حق الکتریک دخوازه و محکوم جی برتک مالبات وان برتک نشان دادن به حقوقی نه تو چه شیرو ود که
Yani براستی اجی وک مینا که رفات فکرم از دما دانزی ایلونه دا پر زیده نه لی اجی حبسه دا ما ویدمی نتنی الکتریک نانو آوجی به پرده دانمه اجا وقتا کو مرو روشا ویدمی و ایرو بده برهف باور بکد هر خالی دا ایرو جوی دمی خرابتره yani جوی دمی خرابتره جیواکی تا جیوسایه yani وقتا کو مرو جواکا ترک میزه دیگه Türkiye büyüye zindaneki servekiri kes nikare raya xu bine zaman kes nikare mesela rojnamevanek nikare gori raya xu bu azadi binivîsîne ya jî em bibêjin siyasetvanek û muhalîf yani partiyên muhalîf yê Kurd nikare gor dilê xwe gor fikr û ramana xwe daxuyaniyek bide hatta zarokên çarde salî tenê dadgeh kirin zarokên piçûk tenê dadgeh kirin kes nikare medya civakî bi kar bîne tweetek bavêje di derbarê rêveberiya Tirkiyeyê ji bo yekê wexta ku merû li civaka Tirkiye mêze dike bêguman ewkê dibîne rewşa girtîgehan jî dibîne yani wexta ku civak zindaneke servekirî be girtîgeh çawa merû bibêje xwedê wan xilas bike min jî ev rapor xwand yani dema pandemiyê da ew te dikirin em bibêjin gardiyan polîs yan jî esker xwe diparastin ji bo parastina girtiyan tu tiştek nedikirin îro jî nakirin yani ji bo çûyîna doktor ji bo tedavîbûnê tiş nedikirin derman nadin girtiyan derman nadin girtiyan hinek girtî hene ku mecburin yani pêwîst e her roj wek di her demê da dermanê xwe bigirin lê derman nabînin li gorî wê rapora ku hatibû weşandin behsa wê dikirin mesela girtî gilî û gazinca dikin dibên ku li hêv yorgan û tiştên didin me ji nexweşa digirin weya dezenfekte nakin naşon dîsa didin me ew jî dibe sedema nexweşiya dibe sedema alerjiya dibe ew yani sistemekî wer xerab jî heye jiyana ji xwe keksira ji xwe duwarê pandemiyê da yani rewşa ewkê jî wisa ye îro tu kes nizane li Tirkiye rojê da çend kes nexweş dikeve yani yê ku li derva kes nizane ji wan çend kes nexweş dikeve ji bo yekê rewşa girtîgehan daha xirab e çend kes nexweş ketiye ji wan çend kes mirine tu kes nizane wê yekê ji wî bide alîkî gelek siyasetmedarên Kurd hepsê de nexweşin mesela ji wan yek Aysel Tuğluk e Aysel Tuğluk nexweş e nikare pêdiviyê xwe bîne cî heta heftekî berê nedibirin doktor jî gelo nexweşiya wî çiqas zêde ye dikare bimîne yan nikare bimîne yani ew wek mînakeke lê kesên wek pir zêde ne em bibêjin wexta ku rêveberiya dewletê bixwaze serokê mafyayê bi awayekî derdixîne derva lêbelê aliyê din du mêze dikî jinekeke 80 salî digire dike hepsê galeke 85 salî dike hepsê em bibêjin kesê ku ev 30 sale di hepsê da ji wan gelek kes nexweşin nexweşiya wan pir û pir zêde bûye ew dernaxînin yani ew îmkana tedavîkirinê jî nadin wan xwazila pirsgirêka girtiyan tenê bahayê elektrîkê yan jî kurtkirina elektrîk û av û sabûn û xarin û vexarinê ba Tekî kiranvana divê meselê de wqa gilî do em bibên 6 partî hatin cem hev û wêneyekî wer nîşandan em ê pirsgirêkên li Tirkiyê em ê çareser bikin û em ê ser sistemekî peyvîn
خردکردنا سیستما پارلمانتری دام پیش و امی پروبلمانا چارەسەر بکن گەلۆ li gorî cenabê te ew ê karibin vê ew ê bikin çareser bikin ev şeş partiyên ku hatine cem hev tedî nerazîbûnek mezin li dijî vê îxtidarê heye li vê ittifaka cumhurê tiştê tu dibê mesela bibin tiştê bi heqe û rastiya wî sedî sed ez li gel te me lê Tirkiyê yani siyaset her bi vî rengî ev şeş partiyan hatî mesela bi xwe şopan yani ditirsin partiyekî wekî HDP bigirin kêleka xwe û dibêne em ê pirsgirêkên Tirkiyê û pirsgirêkên Kurda pirsgirêkên Kurdistanê em ê çareser bikin te çi bêj ama bi çend deqa me vê mijarê pir bi rastî jî naxwazim zêde li ser vê yekê bisekinim lê mirov dikare çi bibêje siyaset çi ye siyaset bêguman divê gere mero rastiyê bibêje lê ji bo serkeftinê gotina rastiyê jî tenê nebese cesaret lazim e divan şeş partiyan da jî cesaret tune ew ji siya xwe ditirsin ne ku ji siya Erdogan ji siya xwe ditirsin çima ji siya xwe ditirsin qala demokrasiyê dikin dibêjin işte ana diktatörî ye rast e Erdogan diktatör e rejima wî jî diktatorî ye lêbelê li dijberî diktatoriyê eger ku mirov mafê azadî û demokrasiyê bixwaze li Tirkiyê pirsgirêka li ber demokrasî û azadiyê pirsgirêka herî mezin pirsgirêka Kurd e pirsgirêka Kurd e em bibêjin ji Kurdan jî ji Kurdan gelek partiyê Kurdan hene her çiqas HDP xwe wek partiyeke Kurd nîşan nede jî xêncî HDP herkes wî partiya Kurda dinirxîne êja wexta ku tu daw doza demokrasiyê bikî ji xwediyê pirsgirêka herî mezin dûr bisekinî yan jî xwe li kêleka wan nîşan nedî tu nikarî demokrasiyê ava bikî dawî li dîktatoriyê bînî wek di vî warî de mînak pirin mesela di hilbijartina 2019 da Kılıçdaroğlu tiştekî gotibû bi Ahmet Türk ra rûniştibû gotibû rêya xwe bidin me lêbelê nebêjin me rêya xwe daye CHP'yê serokê partiyekî eger ku wisa bifikire ji wan û ji hevalbendên wan tiştekî dernakeve tiştekî din dîsa bibêjin bi heyeta ew ji tiştekî balkêş bû salek berê bi heyeta HDP ra hevdîtinek çêkirin lêbelê bi wan re derneketin pêşberî çapemeniyê gotin em naxwazin we re fotraf bidin ja wexta ku bloka ku ji bo demokrasiyê arman ji dabe pêşiya xwe ji siya Kurda bitirse xwe nêzîkî Kurda nebîne bawer bike ji wê blokê tiştek dernakeve baş kekî kiram em kekî Rifat divê mijarê de tu 2 deqa karibik em derbasî mijara din tiştên ku hatin gotin ez naxwazim dubare bikim lê balkêşe yani ev diwarê aboriyê da ev tiştên ku îro di rojevê de ye bingeh waya bi van partiyan hat avêtin Alî Babacan serokê ew kê bû aboriyê bû û bi wî dest pê kir ev prosesa ji 2009 dest pê kir ew çaxa yekemîn berpirsê vê tiştê ew kes bû yani li gor wî gava ku binêre bingeh ji wir dest pê kir hatvira mavana dibêjin em ê çareser bikin lê çareserkirina wan çi ye divê warî dazî tu zelalî ew nakin dibêjin em zanin ev karçawa dimeşe ew zanîna wan bû anî vê merhelê yek ew a din zî mesela pirsgirêka Kurd em ê helî bikin dibêjin Davutoglu bi xwe dibêje em ê helî bikin diçe Diyarbekirê da Kurdî zî diaxife lê ev ê ku îdeolojiya wek destpêkî de carekî berê zê em peyivî bûn li ser îdeolojiya Osmanî genç Osmanlıcılık
بري بري او داوت اوغلو بخويه يعني ويتشاوا برسكريك حالي بك ويتشاوا كردي خافتنا كردي دكاره چاره سر بك نزانم يعني او گوتنه پیشیان ابنگهین هه دبیجن گوتن او کرن گرک وک هف به نها گوتنه وانا او کرن وانا وقتا کومرتینه با هف تو تشتگزی جوان گوتنان درناکه و گرک هم زر gelek spas em derbasî xala xwe ya duyemîn bibin xala me ya duyemîn mucîdê vaksîna BioNTechê Uğur Şahin û Özlem Türecî xelata komela ramanvarî û Atatürk parêzan red kirin gotin em vê xelatê naxwazin kekî kiram tu çi difikirî vê xelatê çima red kirin çima vê xelatê alel ecele xwestin bidin wan her serkeftinek bi yerekî çê dibe ev aliyê Tirkî dixwaze ji xwe jê parekî derxînin tu karî vî warî de fikrê xwe bêjî Ya bêguman li dervayê Tirkiye kesek ku ji Tirkiye wexta xwedî serkeftiyek mezin be ew kî dibe birabibe Tirk û dewleta Tirk li wî xwedî derdikevin xwe ji xwe dihesibînin lê di warê din da jî em bibêjin dijbertiya wî dikin Özlem Türeci û Uğur Şahin jî kesên wisa ne bi rastî ez wan zêde nas nakim piştî pandemiyê wek gelek kesan min ew nas kirin di warê çapemediyê da jî xebata wan şopand ew îro di seranserê dunyayê da jî tên naskirin û rûmetekî mezin dibînin sedem xebata wana di warê vaksînê da lê berî her tiştî ez dixwazim tiştekî bibêjim par wexfa Aydın Doğan jî ev xelat kiribûn xelata zanyariyê dabûn yani xelata zanyariyê ya waxfê ya 25 ez bawerim ew jî ew xelat bi kêfxweşî girtibûn lêbelê rewşa ewkê yani waxfa Aydın Doğan û ev komela ramyariya Kemalîst jî wek hev nînin di warê ewkê da jî di warê xelat dayînê da jî hêz zelaliyek ewk tune yani zelaliyek tune tenê nivîskarekî ev îdia kiriye ku ADD'yê yan jî ew komel xelat daye wan jî ev xelat red kiriye çima red kiriye yan jî ji bo çi red kiriye gelo tiştekî wisa heye tune ji alî her duyan wa jî tu ewkek çê nebû heta roja îro tu daqiyanîk nehat dayîn lê ez dikarim tenê di vî warî da vê yekê bibêjim eger ku komela ramyariya Kemalîst xwastibe xelat bide wan û wan jî ev yek qebûl nekiribe ez bi dil û can wan pîroz dikim ji ber ku navê komela ramyariya Kemalîst û zanyarî li hev nayê berî nikare wan bide ber hev jî tenê dikarim vê yekê bibêjim eger ku sedemê ewka wan redkiran wan çi dibe birabibe eger ku ev red kiribine bi rastî ez wan bi dil û can pîroz dikim baş kekir Rifat cenabê te çawa şîrovetkê gelo viya helwestek siyasî ye ji alî siyasetê helwest danin ji alî fikrê xwe ya jî sedemên din hene ji bela mesela şîrketa wan û tiştên din hin sedemên din hene ji bo çi vê xelatê negirtin red kirin gelo destên me re tiştekî me re rastorast bikaribe bêje tune yani di çapemeniyê da yani heftekî zêdetir e ev nûçe derket lê tu agahî nehat dayîn yani ew nûçegihanê ku vê nûçeyê dabû ew wî zî wek ewkê dinirxand digot ew kesên ku vê dermanê derxistin ev şîrketan e wek ewkê avayiyên ilmî ne ev avayiyên ilmî zî
ji komelaya xelet bernagerin ji ber ku komela dikarin siyasî hin tişna derxin pêş ji ber wî zî nagirin em dikare tiştek war be dikare tiştekî siyasî bezî yani lê destê me de tiştekî tune niha em bêjin ne wê di cî da nebe yani pêşerojê de evana tiştekî din bêjin mere dibinî da dikare aşkezî ji ber wî ne diyare lê kabul nekirine evkê komelekî gava ku xelat bide avayekî wisa mafê wan zî heye ku mirov kare bêje sedem çi dibe birabe be xelata kabul nekirin tiştekî baş e tişkî baş e tişkî baş e lê encam ji bo çi sibê heger ku bêjin wale em me dixwastin bikirin lê ji ber ku em kurumekî ilmîne avayekî ilmîne em nakirin ew çaxa tiştekî xirab bike yekeke wê çaxê jî eger ku ew tiştekî wisa bikin bawer bike rûmeta wan li seranserê dunyayê kêm dibe rast e bûye wisa pir şey dibin mesela Aziz Sencar zê aynî tişt bû ama destpêkirin her yekî cîda daxuyanî dan Aziz Sencar derket pêşiya çapemeniyê got ez hebûna xwe girê didim bi Atatürk ve ji wî nebanim bi nîx bin millet dipeyîve Nelson Mandela helwest daniye û helwesta wî hîn û hîn millet dipeyîve yani ew ê kekî kiram tişkî baş got şeklî jî bi milletê şeklekî nehlêt li wan bîne û bi aliyê din jî bi ew ê her hebin milletê wan bi nav bike û pesna wan bide em dêrmakî xala xwe sisiya bin eger tişkî hûn bêjin tu nebe xala me ya sisiya dersên bijarte bû dersên bijarte heftê mehê bi dawî bû em ê ser encamê wê bipeyivin û ser pêşerojê Kurd divê çi helwezên em ji kekî kiram dest pê kekî kiram bawer dikim cenabê te jî wek kek Rifat hûn her du jî di mesela ziman de pir hesasin û lêkolînê we xebatê we hene me şopand îsal mesela ziman derket asta mirov kare bêje ku gorî salên din e asta bilind û mirov kare bêje bi her awayî tevgerên rengîn jî helwestên rengîn xebata rengîn jî derket platforma zimanê Kurdî neh partî piştgiriya wê dikirin gelek platformên din wekî tor û çand zimanê Kurdî hebû Hezkurt hebû İnisiyatîfa Mamosta hebû Baro hebû saziyên sivîl saziyên demokratîk hebû xebatekî pir hebû gelo encamê wê tu çawa dinixî encamek çawa derket ev encam têr dike û divê Kurd çi bike gelo aslında ez dixwazim em vê mijarê wek bi du awayî binirxînin destpêkê de rewşa îro du rajî pêşniyarê xwe bînin ji bo pêşerojê divê em çi bikin ya jî tu dixwazî ez li pê hev ew bikim gotinê xwe bibêjin dûra kek Rifat biaxife yani berdewam bike bipeyve û pêşniyarê xwe jî bêje ew ê baştir lê bi rastî wek gotina te jî ziman birîna Kurda ya herî girîng e ji bo min jî birîna herî girîng e ji bo wê yekê jî ev 20 salê dawiyê hemû xebata min ji sedî heftê heştê li ser ziman e lê ez dixwazim berî encama vê salê hinek tiştan bibêjim dewleta Tirk hêjî ji peyva Kurdî ji peyva zimanê Kurdî acizê û naxwaze wî bi fermî bi nav bike ji bo wê yekê jî navê vê dersê ziman û zerabayên zindî ye tabî di nav ziman û zerabayên zindî da herî zêde dersa kurmancî û zazakî cî digire ji bilî zazakî û kurmancî em bibêjin çend zimanê din jî hene lê ji xwe heta roja îro jî ji zimanên din tu kesî zêde müracaat nexserî lê nedaye mesela ji bo zimanê Lazan
di destpêkê de çend sed kesan serî lê daye sala dunya ketiye du rajî ew ji ewkê rabûye. Lê ji bo Kurda jî ev rewşekî pir ewk nîne, pir baş nîne. Heta ez dikarim di destpêkê de vê yekê bibêjim rewşa me ew qas xirab e ku ez di wê baweriyê de me eger ku dewletê bizanibiya çünkü ev maf di sala 2012 da hate dayîn ger ku dewletê bizanibiya bi sedan hezar zarokên Kurd serî li vê dersê dixin û vê dersê dibijêrin bawer bike dewletê vê mafî nedida. Ji bo ku em car caran ew mehfa dewlet bixwe neda ji bela zexta û ya jî li gorî mesela Yekîtiya Ewropayê wê daxwazê ji wan kir ew li gorî wê daxwaza Yekîtiya Ewropayê wî mehfî dan rast e lêbelê pratikê de jî dewlet ewkê jî dide yanî em bibêjin mafekî dide yan jî qebûl dike dûra jî eger ku gor daxwaza wî nebe li hemberî wî astengiyan li pey hev zêde dike. Dewleta Tirkî vê yekê kir lêbelê kêmasiyê me jî zêde ne. Eger ku îro em bibêjin dersa bijarte zêde nehatibe hilbijartinê ev sedem ne tenê astengiyên dewletê ne sedem yek jî kêmasiya me ye. Çima ez vê yekê dibêjim di 2012 da ev biryar hatine dayîn daneyên ewkê di destê kesî de tune. Di rojnamevana da jî cî nagire salê 2013 û 14 cara yekemîn 2015 û 16 da 77,000 zarokên Kurd serî ji bo dersa ewk ji bo dersa bijarte ew hilbijartiye. Lêbelê di sala 16 û 17 da ev da ketiye 57,000 di sala par jî da ketiye 26,000 yani di nav 5,000 da qaşo zêde bibe ji sedî şêst kêm bûye yani du qat kêm bûye. Sedemên vê yekê tabî min got yani astengiyên dewletê li alîkî kêmasiyê me jî li aliyekî din. Ji bo vê yekê me ev mafê xwe bi rastî bi kar neanî. Lê ji bo îsal mirov dikare çi bibêje? Wek gotina te îsal wek salên din kampanyayekî bihêz hate kirin. Partiyên Kurd mesela PAK, PSK, PDK gelek partiyên Kurd û komelên Kurd, Hez Kurd, platforma Ziman ji bo yekê kampanya li dar xistin nivîskar û rojnamevan, ronakbîr û rewşenbîrê Kurdan jî alîkarî dan vê yekê. Lê encama serî lêdanê heta niha nehat îlan kirin dîsa gor hinek çavkaniyan ji Agiriyê heta Amedê yani heta Çolemergê di pênce dibistanan da kêm zêde 12,000 serî lê daye. Mümkün e ku tabii ev dibistan ji pênce dibistanan pêk nayê. Mümkün e ku ev 50,000 jî zêdetir be yani 6,000 jî zêdetir be em ê di pêşerojê de vê hejmarê bibînin. Lê ez bal dikişinim ser tiştekî ev ders di pola 5 û 8 da tê hilbijartin yani 5, 6, 7, 8 ev pol vê dersê dikarin hilbijêrin ev jî dibistana navîn ji wêra nivîstara navîn tê gotin ortaokul tê gotin min îro li ewkê mêze kir lê hêjmara xwendevanên dibistana navîn mêze kir hêjmara wan li seranserê Tirkiye 5 milyon û 212,000 û 969 kesin. Eger ku em yani wek em hêjmara ewkê nizanin em hêjmara Kurda jî nizanin hêjmara xwendevanên Kurda jî nizanin. Lê kêmasî ez dikarim bibêjim kêmasî ji sê kesan yek Kurd e. Li Tirkiye ji sê kesan yek Kurd e
hatta belki ev duvarı xwendevanan da zarokan da ev daha zêde be jî eger ku em ji sê kesan ji sê xwendevanan yekî Kurd bihesibînin ew ji tê wê vateyê ku hêjmara xwendevanên Kurd kê masî 2 milyon li Tirkiye. Ja eger ku di nav 2 milyon xwendevanan da tenêj 5-6 heta 100,000 Kurd vê dersê hilbijêrin ev jî kêmasiya me ye. Ev jî kêmasiya me ye, ev jî tê vê wateyê ku ya kirin û gotin û kirinê me hevdû nagire ji ber ku em hemû kes dibêjin bira zarokê me hilbijêrin kirin û gotin hevdû nagire ya jî kêmasiyek me yê din heye. Ew çi ye? Ez bi xwe dibêjim ew ruh hestê netewîtiyê ye. Em hê giringiya ziman di warê netewîtiyê de nabînin. Ez bi rastî pir xemgîn dibim. Mesela gelek kesên zana, gelek kesên ku daw û doza Kurd û Kurdistanê dikin, endamê hêz û partiyanin, lêbelê wexta ku mijara ziman tê holê dibêjin ji bo daw û doza Kurdistanê ne hewceyê merû Kurdî bizanibe. Wexta ku helbest ev be, rewşa me jî ev dibe. Ji bo ew kê jî, ji bo astengiyên dewletê jî gelek kes jî dibêjin ya dewlet astengiyên dewletê hene. Dewlet gelek tiştan li ber me derdixe ji bo yekê tirs û xof û nizam tiştên ji bo pêşerojê kes vê dersê hil nabijêre. Bi rastî eger rewşa Kurda di warê ziman da tenê di nav welat yanî di ser axa welat ev ba, mirov dikarî bû vê yekê bi ew kêva girê bida ba. Bi astengiyên ku dewlet derxistiye pêş bi wan girê bida ba. Lêbelê tu mêze dikî em her sê jî li derveyê welat dijî, li derveyê welat rewş bêtir xirab e. Çima bêtir xirab e? Ji ber ku destê dewletê nagîje me. Dewlet nikare têkeve hundirê mala me. Dixwaze lêbelê nikare têkeve hundirê mala me. Dikare bikeve mala Kurdekî li Kurdistanê. Lêbelê em karê dewletê di mala xwe da dikin û dibin dagirkerê mala xwe. Êja ji bo wê yekê sedem ne tenê astengiyan ew ye. Ez dixwazim di vî warî da mînakek jî bidim. Almanya di dawiya salên nodî da mafê dersa Kurdî da dewletê got ku kî dixwaze zarokê Kurdan eger ku bixwazin vê dersê hilbijêrin em dixwazin mamosta jî bînin ser kar vê dersê jî bidin. Qasî ku ez dizanim di wê demê da 200-300 mamosteyên Kurd girtin kar maaş dan wan çend salan dersa Kurdî dan zarokên Kurdan lê ez ji wan mamosteyan gelek kesan jî nas dikim, bi şexsî jî nas dikim. Lêbelê di encamê da 25 sal şûn da ew mamosteyên Kurdên ku ji bo dersa Kurdî hatin girtin kardan wan îro di dibistanên Alman da dersa zimanê Tirkî didin zarokên Tirkan. Ev kêmasiya me ye. Lê divê em çi bikin? Bi rastî dersa hilbijartê jî tenê ji bo çi muhîm e? Eger ku em bibêjin bi 100,000 kesî hilbijarta ev ders me dikarî bi bigota pêşeroja me vekirî ye. Ev ceribandineke em dixwazin ji bo ku bibe zimanê perwerdeyiyê jî ev şevqa me zêde dikir. Ev pir muhîm e, di vî warî de pir muhîm e. Lê di warê pratikê da zêde giring jî nîne ji ber ku tenê heftê de saeteke. Ji bo ku em dixwazin eger ku em dixwazin di pêşerojê da zimanê me nemire, hîmê netewîtîbûna me nemire, ji holê ranebe, divê ne tenê di warê dersa hilbijartinê da em di hemû xalê jiyanê da li zimanê xwe xwedî derkevin û wî bi kar bînin. Di malê xwe da, di kuçe û kolanan da, di gunda da wî ziman bi kar bînin. Mesela ser vê yekê jî dixwazim çend mînaka bidim.
daxwaz çi ye mirov eger ku nikaribe tiştekî bi tena serê xwe bike ji dewletê dixwaze yan jî ji kesê ku bi xwedî hês xwedî biryar dixwaze daxwaz dike ji bo veyekê divê her Kurd heqê perwerdeyiya bi zimanê zikmakî ji dewletê bixwaze lêbelê hinek tişî hene ku daxwaz tenê têrê nake divê merû biryar bide wî dikare çünkü dikare bike wek misal mesela ez wek kesekî bi serê xwe tenê ez dikarim tenê zimanê mala xwe biguherînim zimanê ku bi zar û zêçê xwe ra qise dikim wî biguherînim ji bo vê yekê ne hewce ye daxwaz bikim ku bibêjin divê zimanê mala me bi Kurdî be ji ber ku ez dikarim bikim wek mînak mesela ez çendek berê daxuyenekî Birêz Mustafa Özçelik serokê Pakê di Rûdawê de derketibû bi rastî ji bo min daxuyanekî pir bi rûmet bû daxwazê wî tiştê ku derbarê ziman de anîbû ziman tiştên pir balkêş bûn lêbelê qasî balkêşiya wî qasî giranbuhayiya wî di wê daxuyaniya wî da kêmasiyek jî hebû ew kêmasî çi bû mesela Kek Mustafa dibêje ku ez ji nêzîfa jî nas dikim Kurdiya wî jî pir baş e Kurdiya hevalê wî jî pir baş e mesela Kek Mustafa dibêje ku divê zimanê siyaseta Kurdî be gotinekî pir baş lêbelê xwazila Kek Mustafa piştî vê hevokê ev yek jî bigota ji îro pêva zimanê me navxeyî yani navxeyî nabêjim işte ji binîva Tirkî bide alîkî ji xwe ew mümkün jî nîne zimanê me navxeyî ji îro pêva bi Kurdî ye ji ber ku Kek Mustafa dikare di partiya xwe da di nav partiya xwe da vê biryarê bigire ez wer bikim tu kes dijberî vê biryarê jî nasekine ji wexta ku serokê partiyên me ne tenê Kek Mustafa serokên partiyê me biryara xwe bidin bêjin ji îro pêva heta ku ji destê me were heta ku em mecbûr nebin em di nav xwe da yani di mala xwe da di ewkê xwe da bînayê xwe da bi Kurdî diaxifin bawer bike ev dibe bingehek yani gavekî pir girîng Na ihtiram dixwazim peyvate bi şekil niha dewr de divê ez agadariyekî bidim belkî cenabê te hûnin Partiya Azadiya Kurdistanê di sala hatî damezrandin hetanî anka hemû civînên xwe bi Kurdî dike û divir de belkî rola Kek Mustafa jî heye yani em bibên belkî xelet têgîştineke ya jî agadariyeke ye tu civînên Partiya Azadiya Kurdistanê bi Tirkî nabe û di wê meselê de agahdarî wexta were dayîn lê belkî dûr de şaş Keksira ez di wê derê de ewkê nabînim yani xeletiyek nabînim şaşiyek nabînim ez dibêjim de ez dikarim zimanê mala xwe biguherînim wexta ku min guhart ez dikarim wek mînak jî nîşan bidim ewka min çi ye ez dibêjim Kek Mustafa daxuyaniyek baş da mijarekî baş aniye ziman xwazila bigota me zimanê mala xwe guhart ji doda guhart ya ji îro pêva em diguherînin gelî hevalê me din gelî partiyên me din hûn jî zimanê xwe biguherînin ev ewke yekî ikrambeşter bêjim mesela ez jî ji wê malê me lê zimanê me yani ez xwe ew bêjim zimanê me ne têne anka transisyona em jê hatin ev 30 salê yani ez bi xwe 30 salê tu me bikuje ez nikarim bi Tirkî siyasetê jî bikim û Tirkî jî bipeyivim yani viya helwesta şexsî jî wereyî lê helwesta siyasî jî wereyî mesela ez gelek ne tenê pak gelek partiyên Kurdistanî rewşenbîrên wek Rifat û siyasetmedarên wek wî yani em di vî warî de xwedî ewin qenaeta min kêmasî di evê de heye kêmasî di proja millî de tune yani em bibên
yekcana em xwestekê xwe pir bilind digirin. Mesela em bibe xalekî mesela zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî, zimanê fermî, siyaseta Kurda, rewşenbîrên Kurda divê xalê de li hep bikin, qenaeta min kanin li Tirkiyê gelek tişta bigerîn. Ne xwestekên pir mezin, pir bîîdanin divê xwestekê de konsensüsek çêbe, qenaeta me em kanin gelek tişta bigerîn. Di wî warî de esas mitxwest bi wî warî de hûn fikrê xwe bêjin. Yani tevgera Kurd kanet vî warî de çi bike? Yani ji bo ev mesela ziman yekcana xalek dibe bingeha yani bingeha rizgariya milletan jî ew dike çê dike û bûyî gel digê azadiya xwe jî. Niha ev xala heger em bigirin û raya giştî ya li Tirkî partiyên Türka jî mesela tu mêzek Partiya Devayê Gelecek û yê dina HDP vegeriyayê mesela ser mesela ziman 2012 de helwestek din danîn lê anka ew jî ev xalekî karij mer bibe ku bi xalekî katalizör û em kanibin gelek heqê xwe netewê jî bi dest xînin. Dûr de em kanibin ji bo yekê ez dixwazim Kurtayê tiştekî bibêjim demek berê komek heval ji Tirkiye dixwazin siyasetê bikin. Gîştin min jî gotin em dixwazin tu jî di navê de cî bigirê min got min dest ji siyaseta hîzbî berdaye ez karê siyasetê nakim lê ez dikarim nêrînê xwe bi were parve bikim. Min ji wan re got min got eger ku ez vegerin Tirkiye bixwazin partiyekî ava bikim navê partiyê çi lê dikim Partiya Parastina Ziman. Min got Kurtiya wî jî lê dixin papas. Partiya Parastina Ziman. Çima Partiya Parastina Ziman? Te wexta ku duwarê teoriyê da bi salan çi hînîme kirin gotin ewkê hîmê netewîbûnê çi ye? Axe, yekitiya axiye, yekitiya ziman, yekitiya dîrokê, nizam çand, heta hineka dîn jî kir navberê. Lêbelê divan salên dawiyê da hingî ku el ser ziman dixebitim ez dibêjim hîmê netewîbûnê du tişt e. Yek axe, yek ziman e. Ew hemû tiştê din em bibêjin dîrok, çand, tiştê din bi ziman û axê ve girêdayî. Eger ku tu ser axa xwe bî bi zimanê xwe biaxivî, tu mecbûrî dîroka xwe bi wî zimanî binivîsînî, çanda xwe bi wî zimanî bikî. Ji bo yekê ziman giring e. Ha ji bo ziman em dikarin çi bikin? Ez piştgiriya Kek Mustafa dikim. Biraz zimanê siyaseta Kurdî bi Kurdî be. Bi Kurdî be. Heta ku ji destê wan tê bi Kurdî be. Ya dudiya jî divê em dest ji vê kampanyayê bernedin. Hefteyek şunda roja zimanê zikmakî ye. Mehekî şunda roja Nevrozê ye. Roja zimanê Kurdî ye, roja derketina Kovara Kurdistanê ye. Rojê me pirin bi rastî. Divê em tenê di wan rojê taybet da zimanê xwe neynin bîra xwe. 365 rojan vê kampanyayê bidomînin. Bêjin zimanê me hebûna me ye. Madem ku zimanê me hebûna me ye, eger ku em rojek bi vî zimanî nejîn, ew tê vê wateyê ku em wê rojê tinin. Em wê rojê tinin. Ji bo yekê ev mesele giring e. Mesela medya civakî da yan jî em bibêjin welat gelek kes roja zimanê zikmakî yan jî roja zimanê Kurdî ew rojê ji hev cuda ne pîroz dikin. Halbuki eger ku em dixwazin xwe nîşan bidin yan jî dewlet me bibîne yan jî em bibêjin kesê ku dixwaze alîkariya me bike me bibîne yani em roja zimanê zikmakî nepeyivin. Bi hevalê xwe re nepeyivin. Mamoste ne, dersê nedin. Xwendevanin dersê gudarîne bêjin zimanê min tune. Ez Kurdim, zimanê min tune. Ez îro nikarim qise bikim. Ji ber ku zimanê min qedexe ye. Yani baldarî tiştekî giring e. Wexta ku îro 85 milyon kes li Tirkiye dijî ez bar kim kê masî 3 milyonê wan Kurd e. 3 milyon li Tirkiye rojekî qise neke ev beramberî şerê çekdarî yani 100 sal vê yekê nikare tiştekî wisa bike.
dünya rade be serpiya. Yani bu kurtayı az demame zede yoktu be az nakhwasim zede bikim. Valla vakt ameci pirçu tu zanim in nahi melkek rifat şikriye. Jiboye ki madem ku me isal dest ve kampanyayı kır gelek deku dezgeyin kurd ve kampanyayı pişkiriya ve kampanyayı dikin deve em navbere nedin ve kampanyayı sesi düşes tu 5 rojan ve kampanyayı bidominin. Başı kek ikram malata ava be kek rifat. Te gudari bikin te mesela çalekiyên îsaliya boy dersên bijarte hat kirin, reaksiyonên hat nîşandan kek ikram bîsekberê got divê em salekî bikin bi giştî sala xebata ji bo ziman divê kurdirêkî çawa hilbijêrin piştî ev tiştana em jiyan wexta Kurd tedî gava din got tevgerekî pir alî heye gelo meriv nikare di xalekî de koordînasyonek çêke û kek ikram te û partiyekî ava kir got partiya ziman em arasına ziman nav girîng bû papaz de nav yani. Îcar yanî merî kare dest pê bike ji cîkî dest pê bike û vê xebatê geştir xurtir bike tê çi bêje kek rifat em te tiştên ku kek ikram got ji serî heta dawî ez di vîra me îmza zê dikim çi qas ji destê min bê ez ê dubare nekim tiştên ku kek ikram gotê ew wek hestên min zî aniye ziman yani bi rastî ziman pir girîng e ziman destpêka netevbûniyê ye axu ziman e lê ziman derya her tiştê ye em gerek ji bo ziman çi ku ji destê me bê em bikin çi qas ev kiryarên me bi jî hatiye ew tiştekî din yani û gotinên xwe de ev kampanyayên ku îsal dest pê kir erê xurt bû baştir bû lê têrê nedikir dîsa zî têrê nedikir ji ber ku kampanya yani belki hînbûyîna Kurdan e hin tiştana gava ku em hîn dibin firehtir nakin ev hînbûyîna xwe diwarê çapemeniyê da kampanyakî xurt çêbû lê pratikê de çi qas belav bû ev tiştekî din yani di çapemeniyê de hinekî min taqîb kir mesela di metropolan da bi zarokan da dibistanan da hinek hevpeyvînan çêbû gelek dibistanan da xebera kesî ji bijartina dersê zimanê Kurdî tune nebû û mamosteyên van dibistanan zî bi zanebûnê van tişta ew nakin belav nakin di nav şagirdan da teleban de ji bo vaya zê kampanya rastorast kesên ku vê kampanya dest pê kirin gerek bikevin nav millet gerek bikevin kolana dibistana bi insana ra yekoyek têkîlî deynin yani bi rastî zê ev kê nagre ev û du nagre yani tu dinêrî di hilbijartina da Kurd reyên ku digirin ji wî reyan ra dinêrî û ji wî giringtir ev kampanyaya ziman e lê encamê wî wek ev hilbijartina dernakeve ortê yani tiştên ku ketibûn çapemeniyê min hinekî xwend ew kampanyaya îsalîn di nav neh bajaran da encamê wan ketibû nav nûçegehanan di nav wan neh bajaran da sî û neh dibistanan da Kurdî hatiye bijartin tabii Kurdî kurmancî û zazakî nav hevûdû lê encama wî bi rastî ne wek dilê mirov e yani sala çûyîn û îroyîn da îsalîn da ev di nav neh bajaran da nêzîka 2000
کسین کو زمانی کردی بجارتنه زیده بویه سالا چوین 8309 کس بجارتیه زمانی کردی ای سال 1063 کس بجارتیه لیوکه کو من گو دونا وانا دا نه باجار و 39 دبستان هنه متروپولان ناوان اوکان دا توننه تنی مرسینی دا هیه لی اوزی جماری کی لگور کردستان گاوا مره بنرخینه باش اوک بویه نزیکا 405 کس ایسال سیدایه لمسینی باروکا Akdeniz'i da و در بیل کردستانی چند باجار هنه همی به هفره ده 1063 کس سری لیدای دناف نه باجاراندا نوک گلی مروفه و کردستانی دا نه باجاراندا هاوقاس انسان سری لیده ندجی دایه yani meret çavad karabaya ev bike geçtir bike mazıntır bike servi gereken bin ekidin bir fikrin u gavin juda bavejin ev ki devletiye Dibistan'da mere zamanı xwe bibjêre tiştekî baş e lê Dibistana yekemîn weke ku kekî kiram zî got malên me ne xaniyên me ne gava ku di malê da Kurdî ney axaftin ew nabe naçe serî ji ber ku li Kurdistanê tu dinêrî zimanê kolana guhuriye gava ku di welatekî da zimanê kolanê biguhure ji xwe diwarê netewiyê da malkambaxî dest pê dike û mixabin hezar mixabin Kurdistanê da werbûye ku di kolanan da kes Kurdî napeyve û bajarên mezin werbûne ji bo vî zî gerek em hewl bidin di malên xwe de bi zarokên xwe re Kurdî biaxifin û her malê Kurdan gerek bibe wek dibistanekî çi imkanên me hene gerek em seferber bikin di vê warê da û partiyên siyasî dezgehên Kurdî gerek Kurdî li zimanê xwe derkevin Kurdî hinek din pêşxin û zimanê siyasî a esasî bikin zimanê Kurdî çi ku ji destê me tê gerek em di vê warî da li ser bixabitin û asimilasyon devlet asimilasyonê birêve dibe lê mixabin gava ku em li malên xwe zimanê xwe nepeyvin em alîgirê vê asimilasyonê dibin gerek em ji vaya zê xilas bibin û çi qas ku ji destê me bê di malan da bi zarokên xwe re Kurdî biaxifin û zarokên me hezkirina wan û zimanê pêşxin ev vê gelekî ew be ji bo me bingehîn be û dersên bijarte de zî çi qas ku ji destê me bê em îsal ji xwe qediya ji vê şûn da zî ne tenê çapemeniyê da û rojnaman an televizyonan da em bikevin kolana û em herin dibistan komîteya gerek ava bikin divan dibistanan da bi telebeyan ra têkilî deynin zimanên bijarteyê de zimanê Kurdî bila bê bijartin ew wê serkeftiniyekî be zêdetir pêş ta bixe ez dibêjim باشه که رفعت گلک سابه ولا وقتا ما وايد درباس بو چار مجاري ما هي ام چار مجارا بخدينن الا رجال جوا بشتيفيا ما بلز بدن وقتا خدام بخدينن باشتر به كي كرام ما جناب ته مجارن في تالي ور ام توب بكن جرين گش گرینگن ل ام برهتی کاربن دو وقت خود برنامه خو خلاص بکن که گرام راپور کاتو شاندن در راپور ده بحثا شر ارتشا ترکی و یه PKK تکرن چکدارین PKK تکرن دور ده تثبیت کوانه ده تثبیت ده دبی جنکو جسالا 2000 دیا حتانی آنکا
buyerên li Bakurê Kurdistanê yê duwarê şerê çekdarî de gelek kêm dibe ew bûyerana li Başûrê Kurdistanê her ku diçe zêde dibe ji 2020 heta 2022 PKK em zanin ku em bibên li Bakurê Kurdistanê bi şiklekî din vê ew ê dimeşand sebeba vê raporê û sebeba ji Bakur ber bi Başûr çûyînê çi kek îkram bêguman divê ew be yanî merî gerek nîrxandinekê ew ê bike bi kurtasî tu karî bi fikrê xwe bêje tişta ew ku ez serî de bibêjim bi rastî mijarekî pir girîng e ji bo yekê merû bi Kurd û Kêmasî wexta ku binirxîne bi xeletî jî tê famkirin wexta ku dûr û dirêj binirxîne wê demê jî dem nabîne ev tiştekî rast e bi taybetî di salên dawiyê da hema qet li nav Bakurê Kurdistanê da bûyer naqewimin hemû bûyer kuştin û nizam çik û çik giştin li Başûr diqewimin sedemê vê yekê jî gelekin yani bi kurtayê ez dikarim çi bibêjim ya herî mühim ew e ku mer dikare vê yekê bibêje ji xwe piştî salên 2000 pêwîstiya vî şer jî tune bû mer ji bo demokrasiya Tirkiye yan jî ji bo biratiya Gerlan ne hewceye şerê çekdariyê bidike hadep vî karî baş dike yani xeletî ew e ku PKK ji salê 2000 vir da vî şerî didomîne yadin jî dewlet de gelek kes dibêjin sedemê çûyîna dewletê ya Başûr tenê PKK ye PKK ji wan sedemekî girîng e lêbelê sedem ew sedem serkeftina Kurdên Başûrê jî yani dewlet berî derketina berî şerê çekdariya PKK operasyon Başûr çêkir bi 1982 da di dema referandumê da derî li ser Başûr girê da xwast Başûr bifetisîne ji bo yekê gelek ew jî hene gelek teoriyê rast çeporast jî hene kî dixwaze dewletê bikişîne Başûr yan jî çima dewlet diçe Başûr kî ji halê xwe memnûn e di vî warî da ew pir zêde ne yani teorî pir zêde ne lê ez dikarim wexta me jî zêde nîne ez çi bibêjim dikarim vê yekê bibêjim ku hemû alî ji rewşa xwe îroyî memnûnin Kurdên Bakur xweşin ku şer derbasî Başûr bûye ji ber ku ew kin yani ji ber ku gorî salên borî daha rihetin rewşa wan di gelek xalan da daha rihet e dewlet ji halê xwe memnûn e bi saya şerê li dijberî PKK qasî ku çavkaniyên Kurdên Başûr didin 35-40 baregehên xwe li ser axa Başûr bicih kirin hinek vê hejmarê heftê falan dibêjin lêbelê min ji ewkê ew girt çi dibêjin Babekîr Zebarî di gulana 2021 da dibêje 35-40 baregehên Tirkiye yê leşkerî li ser axa Başûr hatine avakirin Kurdên Başûr jî bi awayekî ji vî ewkê ji vî rewşê memnûnin ji ber ku dengê xwe dernaxin têkiliya xwe Tirkiye bê pirskirek didomînin lê Kurdên Başûr ew ê çi bikin Kurdên Başûr kanin dengek yanî em bibên ew hikûmeta merkezî divê meselê de divê ew bi Kurdên Başûr çi karin bikin ji dewleta Tirkî bêjin ji welatê me derkeve kanin bi dewleta Tirkî Kurdên Başûr bêguman min gelek caran ev mijar nivîsiye jî ji bo yekê ez naxwazim wan careke din dubare bikim Kurdên Başûr nikarin dijberî dewleta Tirk şer bikin ev rastiyek me ye lê Kurdên Başûr dikarin
bu awayekî dîplomatîk nerazîbûna xwe nîşan bidin. Kêmasiya Kurdên Başûr ji bo min çi ye zanî? Sedemê çûyîna dewleta Tirk tenê PKK'yê dibînin. Heta car caran hinek tiştan dibêjin ew teoriyên ku alîgirê wan di derbarê PKK'yê da dikin wê yekê jî pûç dikin. Mesela şeş me berê, şeş me yan jî heft me berê Birêz Mesrûr Barzanî dibêje tu pirsgirêka Kurdekî bi dewlet ra Tirk ra tune xêncî PKK'yê. Dewere vê gotinê binirxîne tu yê çawa binirxînî? Yani madem pirsgirêka dewleta Kurd xêncî PKK'yê Tirk xêncî PKK'yê bi kesî ra tune dema referandumê da dewleta Tirk çima xwast Kurdê Başûr bifetisîne? Ya jî em bibêjin çima 1982 da hê Herêma Kurdistanê jî nehatibû avakirin çima operasyon li ser axa Başûr cara yekemîn dest pê kir û ket nav axa Başûr. Yani ji bo wê yekê Kurdên Başûr dikarin bi çi awayî dibe bira bibe dikarin nerazîbûna xwe nîşan bidin ew tenê bes e. Kekî kiram ji kerema xwe ew bike wele wexta me Tirkiye bi tu zane. Yani di dawiyê de dixwazim çi bibêjim di vî warî da bi rastî ev mijar bi serê xwe divê merû bi saetan vê mijarê binirxîne zerara herî mezin her çar parçeyên Kurdistanê da gelê Kurd dibîne. Gelê Kurd dibîne lê car caran menfaatê gelê Kurd û menfaatê hinek partiyan jî hevdû nagirin ev jî ji bo me malxirabiyekî mezin e. Baş spas kek ikram kek Rifat tê çi bêje di mijarê de? Ez Tirkim dibêjim bêjim ama nizanim wê çawa ew bibe. Ya du aliyê vaya heye. Yek hêleviyê siyasî heye. Yani kek ikram hinekî li ser sekinî. Yek zî hêlawiya teknîkî heye. Diwarê teknîkî da yani li gor kiryarên ev aliyê şerê çekdarî didin ew bi xwe diwarê siyasetê da ew kê xwe zelal kirin he. Yani dibêjin em demokratî Tirkiyekî demokratîk em dixwazin ew bikin ji bo vayazê ew kê çekdarî namîne ji xwe çekdarê xwe keşandin wî aliyê. Lê ya mihîm ew ke diwarê siyasî de ye siyasî Kurdistan welatê Kurda ye. Gerek merevaya baş ew bîne û li gor vayazî tev bigere. Yani ew beşên ku şerê çekdariyê dikin gerek hesab bikin li wirzê Herêma Kurdistanê wek hikûmetekî tev digere dixwaze bibe dewlet. Ji bo dewletbûyîna wan çi ji destê me bê gerek em bikin. Ji ber ku Kurdistan welatê Kurda hemiyan e. Ji bo vaya çi mere dikare bike em bêjin artêşa Tirk dixwaze êrişê wir bike dikarin êrişê artêşa Tirk ew bikin bifetisînin yani bi siyasetekî bifetisînin ne ku dijberê wî şer bikin ji xwe şer nakin yani evê ku êriş dike li wir dewleta Tirk e ew êriş dike êrişa wan têkbirina wan zê bi hevdanekî ew dibe siyasetekî rêk û pêk dibe bi Kurdistanî bûyîn dest pê dike di vî warî da serveriya hikûmeta herêmê gava ku qebûl bikin û li gor bingehê ew kê viyazê tev bigerin dikarin ew kiryarên dewleta Tirk zî bifetisînin û li Kurdistanê kêmanî vê şerê zî hinek din ew bikin. Destê Tirkan da tu tiştek nemîne ku êrişê bikin wî alî. Ev ya bidin sekran bilê. Gelek sağ ol, gelek spas ji bo bersîvateya Kurd. Hatin mijara xwe ya pênca, mijara me ya pênca hilbijartina serokê Iraqê û helwesta aliyê Kurda. Em zanin min heye em ji ber ku wext pir teng e mijarê pênca û hefta bi hev re em bêjin kêmanî wexta wê zelal
zelaltirîn wê bibe. Em de duvarî yani piçekî zêde bike demê. dem em zêde bikin û milletê mehrum bikin. Millet nikane dubare bûyîna wî ew bikin. Wext 2 saet e. Herî zêde. Yani berî 5 deqet Kêmanî yek gotin mesela Rûdawê û binxetê mere binirxîne û hilbijartina serokkomariyê em binirxînin û bidin. Qenata me em dest pê bikin hinek zû em biçin ew baş bibe wexta xwe ne. Niha anka di hilbijartina Iraqê de dîmena ku me didî siyaseta Îranê li wir şikest xwar. Îran pêk çû. Dûr de em bibên Kurda bi ser ket, muhalîfê Îranê bi ser ketin lê divê hilbijartinê de di hilbijartina serokkomariya Iraqê de destekî pir alî ji alî Îranê ji alî Tirkî gelek müdaxele hat kirin tê kirin. Lê namzetiya Rêzdar Zebarî bi şeklekî birin mehkema bilind, mehkema bilind rawestan îro biryara xwe dan ew ê nikare namzet. Lê tiştê ji alî Kurda ê baş diçi ya mirov dilxweş dike di navbêna YNK û QDP de hevdîtin kêdibe. Rêzdar Serok Berzanî û Rêzdar Bafil Telabanî ew ê demekî nêze werin cem hev yan divê Kurd namzetekî li ser namzedekî li hev bike yani ew ew ê hêviyê xurtir bike. Hûn çawa dinirxînin vê pêvajoyê? Hema em ji Kekrifat dest pê bikin, Kekrifat zûtir ew ê ji me bêje em derbasî alî Kekîran binîşin. Erê divê ew kêda proseseke bû ew li gor prosesê hilbijartina Iraqê de serokkomar beşa dest Kurdan bû û serokvezîr ê Şeiyan bû ê parlamentozî destê Sunniyan de bû. Li gor vê prosesê heta niha dihat bijartin lê mixabin Kurdan di nav xwe de ew zî ew kiribûn destpêkê da serokkomarî ji hêla YNK dihat bijartin û hikûmeta herêmê zî HDP de bû. Lê divan 30 salên dawî vê 30 salên dawiyê de deng ew kitibe deng Nawale dengê te ew dibe tê birîn. Deng xirab Anka hat Kekrifat. Divê 30 salê dawîn da hikûmet wek hikûmet gerek ew bikirane û tu tiştê xwe zî wek dewlet ew nekirin yani birêve nebirin ew problem derdikeve ew niha QDP ji bo Berhem Salih nerazîbûniya xwe nîşan dabû û Rêz Zebarî zî ji xwe mehkema bilind ew nekir nepejirand evkê wî îro lê heta du rojan gerek nav xwe de zelalîkî bikin ku ji bo serokkomariyê yek endam derxin heta ku QDP û YNK nav xwe de vaya ew zelal nekin xirab e ji bo mezê xirab e yani wê çawa ben nizanim û wextî pir kêm maye şaş nebim heta pazê me gerek zelal bikin endamê evkê serokkomariyê wê çawa be zehmet e yani diyar zehmet e lê mecbûrin ew bikin ez bawerim QDP niha bi bafila carekî Kek Mesûd hatibûn bahev hinek pêşniyariya wan hebûn dibe ku dawî dawiyê da zelaleyekî ew bibe kesê ku bê bijartin ne ji hêla YNK be ne ji hêla QDP be insanekî wisa yek wê derxin pêş bi vî şeklî wê bibijêrin dibêjim. Kekî kiran em te gudarî kin divê meseleyê de tu çi difikirin? Dengê te hat birîndin. Dengê me hat birîn. Anka baş. Baş.
مگو اجی دخوازم به کورتایی ببیجم براستی دخوازم جوه یکی دست پی بکم لگل که ماسیه هر دو پارتیین مزن از سرکفتی باشور وک مینا چاوه خود دبینم و جبو پاراستن اجیش دست مرز و یکی دکم و نمجی دواری دا وسانه لبله خوازلا پرسکرک تنه هلبجارتنا سرو کمار به جبر کو کرسی سرو کمار عراق کرسیه کی سمبولیکه لی گرینگی اوی سمبولیزم چیه بسایاوی یکتیا کردا پیکته جخو او هاتیه حساب کرنه خو جبوه که د سال 2002 دا د زاگونا بنگهینا عراق دا اف هاتیه دایی یعنی مبست یکتیا کردایه لبله کرده حتی سروکاتیا مام جلال به یکی کرن تکلیاوی و سروک بارزانی به تونه یکی جدا بو براستی هر دوجی به هستن کردایتی تر دیگریان جبوه که کردان دنابر خود بریار خود دان تنه پجراندن دما اوجی عرب یه سنی و شیعی مجبور دمان دو پجراندنش خود تشتکی دنجی دست وان نداد لبله براستی کرد دوی واره یکتیه دا که ماسیه وان و گونه وان جی زیده نه هیزا پیشمرگه نبویه یک پارلمنتو هیه حکومت هیه لیبری دی پراتیکه دا دو ریودری هنه یا سلیمان یه اوکه یعنی کرد مرو گره راستی خوب ببیجه که ماسی چه باوی راست ببیجه کرد دوی واری دا امریکای جی دخاپینن 2 سال بره برز نچیروان اعلان کرده بو که جبو یکتیا پیشمرگه me komisyon ava kir min nivîsandim min gotu bi ev tewna Süleyman Demirel digo eger ku tu siyasetê de naxwazî tiştekî çareser bikî komisyonekî ava bike pirsgirêkê jî hewaleyê wî komisyonê bike ku bira çareseriya wî dûr û dirêj bibe yani ji bo vê yekê dawî de dixwazim çi bibêjim naxwazim zêde bikim Kurd bi helwesta xwe ya îro bi destê xwe mafê biryardayînê teslîmî erebên şîî û sunne dikin. Ji ber ku Kurd nav mala xwe da li hev nekin û bi berbijêrekî dernekevin hemberî wan wexta ku çend berbijêrê Kurd derkeve pêşiya wan ew mecbûrin Kurdekî hilbijêrin wê çaxê jî erebê Sunnî û Şîî gor dilê xwe Kurdekî hildibijêrin. باش کێکی کرام gelek sab bêhêviya ku her du partiyên sereke divê mijarê de li hev bikin û serokkomarekî Kurd biçe û pirsa Kurdên başûrî bi awayekî li tiraya navnetewî de bidin askirin û xwedî li wan derkevin. Mijara me ya şeşa heyeta HDP û parlamenterê wê ziyareta Şengalê kir. Divî warî de ama dixwazim her yek ji we 2 deqa fikrê xwe bêje armanc çi ye yanî ziyaret sedema ziyaretê çi ye? Yani birastî min ew şopand yani serledana wana Şengalê şopand ji xwe xêncî rûdawê di derekî din de jî derneket. Ez bawerkim tenê gazete duvar da jî derketibû yani sê gel wekîlê HDP çû li wê derê bi gelê Şengalê re hatin bahebû tenê propaganda kirin. Xwazila bi niyetekî din biçiyana wê derê, xwazila bi helwestekî din biçiyana wê derê yani lê dîsa jî mirov dikare bibêje niyeta wan çi dibe bira bibe çûyîna wan a wê derê ew jî nebû yani xirab jî nebû lê ew tenê têrê jî nake ji bo piştgiriya gelê Kurd û piştgiriya Şengaliya. Baş. Kekê Rifatê çi bêje divê ji bo vê ziyaretê? Ya ziyaretekî siyasî bû. Yani evkinim bu. Yani niyet pir zêde zî evkinîne. Yani HDP di cihên din de tevrekî juda nîşan dide li wir
çima çun he zelaliya vizi tünne yani erişat devleti ji bo erişat devleti çun gelo yani dvi varî da zîtişteyek ne gotin siyasi bu yani xwe nîşandan bu ne dicî de bu gormin şûyîna wanzî ne bu ne bi hestekî zelal bû ne bi hestekî evkê bû ji ber ku problema şengalê problemekî juda ye Iraqê li wir serdest e ew der hikûmeta herêmê an partiyên din dixwazin tişta çêkin lê ji bo çêkirina hin tiştan zê bingehê wî hê çê nebûye hê li wir nüfus nehatiye jmartin ji ber wî zî nikarin bijartin zî çêkin nikarin referandumê zî çêkin çûyîne HDP biçi mebestê bû ne zelale ji ber wî zî mere nikarin tiştekî bêje باش gelek spas em hatin pirsa talî bi zaneyî ew her vê pirsê jî medanî xala herî talî ez zanim hûn her du jî rojnamevanin û ji rojnamevaniyê tên li xala êdî li Rojavayê Kurdistanê tedî nehîştin ku rûdawê li wir karê televizyonê karê rojnamevaniyê bike yani ew girtina ya jî destûrê dayîna rûdawê tê çi wateyê hûn her du jî wek bi sala we rojnamevaniyê kirî gelo ev helwesekî rast e ya jî ez tiştekî din bêjim pirsekî din bipirsim ya jî ev roweşa deriyê Sêmeal kabû yani wan jî ew derî ji alî başûr hat girtin vana jî wek misîleme xwestin rûdawê bigirin hûn çawa dinirxîn kekî kiramama em ji te dest pê rastî ew ke yanî biryareke siyasî ye merî gere rasterast vê yekê bibêje lê rêvanşa Simêlkayê bû heta hinek kes di medya civakî de ji xwe vê yekê rasterast dibêjin herhalde ronahî televizyona ronahî li başûr hatiye qedexekirin xeberan jê tune hineka tiştekî wisa gotibû yanî li roj başûr ronahî hat qedexekirin kes dengê xwe nake lê li waxta ku Rojava rûda were qedexekirin her kur dengê xwe bilind dike rexneyek wisa hatibû kirin lê ez dî warî de zêde xwedî agahî nînim ew tîne bîra meriya salê nodî de waxta ku me azadî derdixist heta çend caran di derbarê nivîsa ku nehatiye weşandin da dadgehê biryar dida rojname qedexe dikir dawiyê da jî qedexe kir girt ji bo yekê cî ceza damin û ez reviyam hatin vê dere êja niyeta wan ewk bû niyeta wan biryara wan biryarekî huquqî edlayî nebû siyasî bû digo mafê Kurda tune Kurd karê çapemeniyê yan jî weşangeriyê bikin êja mesela ewkê jî ew e yanî min ewka wan jî xwand bi navê rêveberiya xweser dibêjin ku rûdavê dek û dezgehê me yên vê dere xirab nîşan dida ez bixwe weşana derbarê weşana rûdavê de heta ham çend car nivîsiye ez sedî sed napejirînim lêbelê ji destpêka pirsgirêka Rojava heta roja îro min bûyerê ku li Rojava diqewimin bi saya rûdavê digirt îro ew gelek kesên ku heta dek û dezgehên ku vê yekê xeletî dinirxînin ew jî wek mîna min difikirin dibêjin rûdav rûyê ewkê nîşan dida yanî pirsgirekên Rojava nîşan didan rêveberiya xweser bi vê qedexekir dê zerarê daxwe serî da zerarê daxwe yanî ji bo yekê sedem çi dibe bira bibe yanî weşana rûdavê jî bi çi awayî dibe bira bibe rûdav mecbûr nine pes lê rêveberiya xweser bide em bibêjin xirab jî nîşan dabe ev yek maf nade rêveberiya xweser ku rûdavê qedexe bike yanî ev mafê rojnamevaniyê ye
kes tu kes dünyayı da kes nikare ve vi mafi qedexe bike çünkü vakta ku tu rudavê qedexe dikî tu tenê xudiyê rudavê ceza nakî hemû temaşevanên rudavê jî xwendevanên rudavê jî ceza dikî azadiya wan asteng dikî yani ji bo wekê biryar hukukî nîne biryar siyasî ye ev jî tenê dîsa mala Kurda xirab dike yan jî ber bi xirabiyê dibe merî waxta ku vê yekê dibîne bi rastî xemgîn dibe ez xemgîn bûm gelek spaskekî kiram Kekrifat em te tê çi bêje divê warî işte biryareke siyasî ye û ne di cîdayê kî dibe bila bibe kî jan welat dibe bila bibe kî jan devir dibe bila bibe mafê rojnamevaniyê mafê weşangerî tu carî nayê birîn û tu rojnamevan zî tu weşanger zî berdevkê tu siyasetê an tu evkê ninin her yekî li gor xwe dişewre dinivîsîne û ew dike yani ji bo vaya girtin û qedexekirin û êrişkirin qet di cîda nine siyasî ye û mere gerek li dij derkeve kî derê be mere gerek dij derkeve spas gelek spas mala we ava be bi rastî me bevre sohbetekî pir xweş kir û ez jê misûd girt yani kêfa pir hat me îro bi hevre sernivisên heftê bi hevre nîrxand yekjana belkî min hinek zorê da we zû lê hûn her du jî rojnamevanin û zanin divê di wexta xwe de merî bernameyê bixwedîne ez spasiya we dikim û heta carekî din bawer dikim em di îjar di mijarekî din di bernamakî din de em hev û dire sohbetên xweş û hinekî wext jî wercihê bikin û bi hevre me got ew kekeve ez tiştekî bi Kurtayî bibêjim divê panaroya vê hefteyê de min dixwast xwe jî di nav wê panaroyê de bi cih bikira ji ber ku pirtûka min a herî dawiyê dengbêjên bavê min di çapê de ye ez guherim sibê derdikeve bira ev jî agahiyek be gelek spas wele min jî ewa te xwend me di rûpela te de xwend hin ew ê jî xwend yani min nivîsa te jî xwend û bi rastî jî zimanê te bi xwe jî zimanekî herikbar e kêfa min tê yan tu di wê meseleyê de jî kêfa min ji nivîsê dertê û ew ê jî yanî başkî te got xwezîka me wê ew ê baniya me nîşan bida temaşevana re yani di wê derê de ew kêra pir girêdayî ye dawiyê de tiştekî dibêjim ez li dengbêjên bavê xwe xwedî derketim hûn jî li dengbêjên bavê xwe xwedî derkevin ew jî tê wateyê ku ziman e em zimanê xwedî derkevin bê nebê serkeftin çêbe û ew jî kin bibe dema wî jî kin bibe başê temaşevanên êja em hatin taliya bernama xwe me bi du mîvanê xwe êja bi du xwediyê malê re me bernamakî sohbetekî xweş kir heta carekî din bimînin di xêr û xweşiyê de şev baş